برای تماشاوانین هیجا پارلمانتری کردی گو جارا دویم جبو پارلمانتویا گورجستانی هاتی هلبیجارتن ایسکو داسنî ji Tbilîsî li gel min e keke îsko destpêkê de pîrozbahiya xwe digihînim te ku tu wekî parlamenter cara duyem hatî hilbijartin lê opozisyona Gurcistanê dibêje ku partiya we sernekeftiye sextekarî hatine kirin Karvedanên hilbijartinên Parlemantoya Gurcistanê ji te werbigirin fermokeke îsko. Roj baş, ya yekê, ez şame, ez stûdiya we de me. Silav û rêz hemû gudariyê weran. Ez cara yekê dixwazim bêjim çi partiya Nêta Gurca kîjan ku êdî cara sisiya hilbijartinê de dibe destpêkerî ji tîva 2012 ev partiye ye kîjan ku rêya xwe digire aliyê Ewropê. Eva partiya demokratîk e. Êşiya wê dewletê partiya Saakaşvelî bû, ça jî we hêşka got. Me bijartinê ji wana pir û zanin rast e niha partiya opozîsyon dibêje çi me bijartin bi qanûnî nebiriye. Lê ez dixwazim were bêjim wekîlê Ewropê yê Odîr yê Pasê gişk vir bûn wana da bijartin me û wana gişka elemetî da dinyayîtiyê û miletê Gurcistanê çi bijartin derbas bû bi qanûnî. Kekê îsko min dixwest ez bizanibim niha ji temaşevanên me re jî balkêşe li Gurcistanê çi qas Kurd dijîn ew Kurdê gul Kurdistanê li Gurcistanê dijîn herî zêde li kî derê ne û tu wekî parlamenterê niha li Parlemantoya Georgiya de ji bo Kurdên li Gurcistanê çi xebatî hûn dikarin bikin ger di wê babetê de tu me agahdar bikin. Belê. Gurcistanê da hêvadê Sovyetê da pir diman Kurd. Kurdê êzdî diman, bi dînê xwe êzdî. Vira Kurdê Musulman pir kêm dimîn. Em bar dikim reqema me digîşte nêskaya mînîmum 50,000. Bi ji sediyê heştê diman bajarê Tbilîsî. Bajarê Gurcistanê here mezin. Xencî wê ya diman bajarê Rûstavê, Têlavê û Batûmê. Lê pey wê yekê ça Sovyet hate heldanê gelek Kurd çû. Roja îroyî bi statîstîkê Gurcistan dimînin çikaya 12,000 Kurd êzdî. û ez dîsa dikarim bêjim çi nêskaya ji sedî not dimînin bajarê Tilbîsê de. Çi digîje karê min parlamentê de. Ez nizanim gudarê we zanin, nizanim ez 27 salî xewit Prokuratura Georgiyayê da. Ez xoxa heqûq zanim û paşê ez vadê kengê dewlet prezidentê dewletê bû Saakaşvelî ez ji prokuratura çûm. 3 sala ez konsulê dewleta Moldova bûm ji Gurcistanê, konsulê Rûmet. û çaxê ez parlamentê hatime eldanê ez du komîtê te de min kar dikir. Yek ya orta dewleta şoxlê orta dewleta ça dîplomat ay tevî dîplomat û ya du da komîtê ta ekonomîkê. Erê. û ez xevatê jî dirêj dikim. Ez meznê du hev delegatsiya bûm yê Gurcistanê Moldova, Gurcistanê Romînyayê. û ê pêçe proyektê min hene bûna Gurcistanê Moldovayê, Gurcistanê Romînyayê berkî Gurcistan bikeve yektiya Ewropê ez ê ser wan pirsa kar bikim. Belê spas bo te îsko Dasenî Endamê Parlemantoya Gurcistanê goş Tbilîsê tu li gel min bûyî carek din pîroz bê hilbijartina te. Pir spas kirim.